Doktor Saadeddîn Melle siyasetmedarê Kurd e ji Stockholm Swêdê li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanim. Ev kesên ku bi sera xwe, bi serê xwe, bi tena xwe, bi şexsê xwe, bi navê xwe diçin Şamê û danûstandinan li gel hinek berpirsên hikûmeta Sûriyê dikin, li gor nerîna te ziyaneke çawa digihîne netewa Kurd li Sûriyê? Gelek spas, yanî yek tefsîr jêr heye ew jî ku yanî hewldanên ê desthilatên dagirkerên Kurdistanê hertim xwestine ku tevgera Kurd ji hevdû bixin, pirsa Kurd tune bikin, piştguh bikin di riya şexsa de yanî kesayetiyan de û ew kesayetî jî yanî Ji xwe re tebrîrekê dibînin, Xwedê giravî jê hatîne, Xwedê giravî tevgera Kurd ne bi kêr hatiye û û ewana karin yanî pehlewanên ê serdemîn wê herin em bêjin pirsgirêka netewî çareser bikin. Ev xwe dixapînin, miletê xwe dixapînin. Lê yanî ji aliyekî te jî di tevgera Kurd bi xwe jî yanî sûcdar e di vî warî de ku hevdî nake û zûtirîn wext gotina xwe nakiye dihêle ku dest ji derve derbasî nav wê bibin û rê yanî derfet ji kesên ê keysperest re em bêjin întîhazî re vebe bo bên bikaranîn ji aliyê desthilatê ve û ev tiştaya Li hemû perçeyên Kurdistanê ji xwe dirêjeya dîrokê de her bi pêk yanî bi kar tê û partî yanî em bêjin rejîma a berîn haka jî her û her di riyên îstixbaratê xwe de û saziyên xwe emnî de bi kesayetiyan re bi her partîkê bi tena xwe dixwestin xwe bigirêdin. Û bi vî rengî pirsa Kurd yanî ziyanek heta niha mezin gihandinê. Anha ev pirsek miletekî ye, ev ne a şexsa ye. Evaya divê yanî temsîlek rewa hebe siyasî di nav partiyên saziyên ê rêxistinên siyasî de û civaka a sivîl de ku bi rastî xwedî programekê bi ecendayekê bi êdî divê em ferqê têxînê ku şexsek here ji xwe li konferansekê li ciyekî ya jî hinka bibîne pirsa ku jêr em bêjin şirove bike tiştekê û wextê bo resmiyetê û tiştê yani ku mesele fermî divê ku temsîlek nûnerayetiyeke şer'î hebe. Doktor, ema ev kongre ev mesûlê be ya jî berpirsê Kongreya Niştimanî ya Sûriyê dibêje Ew tu rêkxistinan yanî mesela niha Kurd dibêjin em dixwazin şandekê amade bikin ji bo ku li gel Şamê bidin û bistînin. Lê ew kes yanî Hesen Dixêm dibêje ez qebûl nakim. Dibêje ez tenê şexsan qebûl dikim. Ez qebûl nakim hinek werin bibêjin em nûnertiya Kurdan dikin. Yanî ev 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 helwest çawa ye ji aliyê aliyê hikûmeta nû ya Sûriyê ve? Berdewamiya siyaseta a Baasê û di bin di bin gefên ê Tirka de ne, Tirkiyeyê de ne. Ev yanî em dizanin hem Ixwanil Mislimîn ev jî wek Baasiya û şofînîn derbarî pirsa netewî û dixwazin tune bikin û inkar bikin. Lê em yanî Kurdên me çi partî tena xwe çi kesên serbixwe ku herin têkevin van xelkê hanê ku bi sedê caran em yanî di dîroka Kurda de dubare dibe, ev şaştiyek sûcekî yanî bi rastî tawanek beramberî pirsa netewî. Ne milkê kesekî divê ku yanî ne ê partîkê tenê ne ê şexsekî tenê divê îro yanî encamên dîrokî li ber pêşiya çarenûsa miletê Kurd in. Şexsek ya jî partiyek bi tena xwe nikare vî parî bi tena xwe hildê. Taybetî piştî çi? Piştî ku pirsa Kurd îro hemû yan piraniya dewletên ê cîhanê pê diaxivin. Xebatek, qurbaniyek gelekî mezin bi hezarên şehîdan me dane. Heta niha ka mesela terorê û DAIŞ li ber çavayê kî em bêjin girtiyên wan di nav destê Kurda de ne. Çima kirî rabe ê wek Hesen Dexêl yan jî xeyrî bîna pirsa Kurd tune bike. Yanî bi rastî gelekî şaş e hem PYNK, PYD, ENKS bi tena xwe herin. Divê êdî axa bikin yek û li cih li Qamişlo rûnê û desthilata a Şamê neçare û ew bê çareyekê siyasî Eger Doktor Saadetîn eger ku yanî Hesen Dixêm ya jî hikûmeta nû ya Sûrî yan jî Komîteya Amadekariya Kongreya Niştimanî ya Sûrî nepejirandin ku Kurd bi şandekê biçin Şamê. Di gor nerîna te Kurd divê çi bikin? Kurd divê li Qamişlo bin û yek dest bin, ecenda programekî wan ê hevbeş hebe. Îro koalîsyona navnetewî heye li wê derê, îro HSD heye, îro nikare hikûmeta Şamê hînekê temamî nerewa ye, hîn bi cî nebûye û heta Tirkiye jî nikare destdirêjî zêde bike. Çendî gefa dixwe çendî ev çeteyê xwe dişîne jî lê ev yanî Kurdê me mixabin wek yanî bi wê bi wê girîngiya a dîrokî aktûel yan jî a serdemî pê pê nahesin exlebê wan. Zû zû xwe erzan dirin parsiyê dikin li ber Şamê. Çi bo hatî? Her quwet îro tesê we de ye. Desthilata Şamê hînakê zeîf e, hînakê neçarî we ye. Çima hûn wilo dilezînin û dirin xwe erzan difiroşin? Ev şaş ê me dibêjim ji aliyê me Kurdan be ye, tevgera Kurd be ye û em gazina bêtir ji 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 em bêjin şofîniyên dîtir nekin. Em ji xwe bikin berî her tiştî. Ka em li xwe bipirsin em çi yani çi ji me tê xwestin ka me çi kirî. Belê. Xwe ro ro ya yani ji roja pêşî de çi partiyên me be çi nizanim yani çi çi bo qewimiyê hûn diçin Şamê bi vî sivkayetî û bi vê erzanî dirin ji dahê Parsiyê dikin li Şamê. Pirsa Kurd êdî yani hatî şirovekirin, hatî naskirin, miletek li vir heye, divê ku îtîraf pê bê kirin, statuya wî a destûrî hundirê Sûriyê ke divê bê diyarkirin, kanî ekonomiyê, kanî federaliyetê, kanî yanî bi şeklekî jêşkanê ê destûrî hebûna Kurd û şîrîkatiya wî na li gel Ereb û neteweyên dîtir di hundirê Sûriyê divê diyar bibe. Ev ne mesela ji xwe wê yanî wextê ku em nebin wê ê muqabilê me jî heta ji vê 700 salê wê berdewam bi ku me tune bi ku mafê me li pişt guh bi mixabin. Gelek spas. Doktor Saadedîn Melle siyasetmedarê Kurd ji Stockholmê. Mala te ava doktor. Spas.